Belê temaşevanên hêja niha jî di rêzê de skeca derewek li ser rehmetî heye û em bera xwe bidin ka mamê Şêro ji me re çi derew berhev kirine em binêrin dem baş. Heybo ev paqijya te ne bes e du saet e tu van dera paqij dikî? Na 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 ne bes e ez du saet in jî paqij dikim dîsa têrê nake. Piştî paspaz ez ê bi deterjanê jî bişom. Dûv re jî ez ê ne kolonya parfîmê lê kim û ez ê car din jî tev pir û paq bikim. Ew qasa jî na lo. Ew qas ew qas. Derewê xalê Şêro anca wisa ji çayxana min derxeve. Derewê xalê Şêro? Ya ma herro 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 tê direwê de. Êdî bên ketiye çayxana min. Bên bike. Bêhna wê hat te. Ma te nedî çi got? Çi got? Çay ku hat got wele apartmanekî 43 qate ye. Got min dron anî, min firçe xiste destê xwe li dronê siwar bûm û min apartmana 43 qat wisa di nava saetekê de boyax kir û ez berjê. A tu jî a bêbextiya lê dikî ya. A got ez çûme ser dronê, got min firçê bi dronê ve girê daye, min bi qumandoyê kontrol kiriye, min wisa boyax kiriye. Êdî ya çayxane ne çayxane ye. Êdî bûye derewxane ya ji Ji çayxaneyê xelkê bêhna çayê tê ya çay qaçax, tûtin, mira, qehwê tê ya min bêhna direwê xalê şêrê. Ji çayxaneyê xelkê dengê kevçiyê çayê, televizyonê, deng û dora merova ya min deng û dora direwê xalê şêro. Ku ez çim ku derê xalê şêro? Ku ez ê çim ezman qul bûye, ez ê bidirim û ez têm. Hêna karê înin eqediyaye qey. Şala çûyîna wî hebe vegera wî tune. Amîn amîn. Baş e ku îro ne li vir e. Merhaba jora selam aleykum. Ho hela lê bidin ka kî hatiye. Ka were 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 birûne. İşte paqijî. Tu bi xêr hatî. Tu çawa yî Rodî? Ma hûna baş me em ê çawa bin kekê bû. Nexweşekî me ye nexweşxaneya vê dê şevî dî ve min berva nexweşxaneya perîşan bûn ya. Nexweşekî çi ye kî ye? Qismet nas dikin? Qismet? Qismetê narînê? Erê erê qismetê narînê. Erê. Şevî dî daweta xwarzê min î Xelîl bû. Û qismet jî hatibû. Te dîtiban reqsek dikir, reqsek dikir, reqsek dikir. Serê xwe dibire vî alî û tanî vî alî, dibire vî alî û tanî vî alî. Û orta dawetê de ser hişê xwe re neçû. Got tirr derdê kir. Me jî wî rakire nexweşxanê. Ê doktor negot ka çiyê wî heye? Doktor dê herhalde xwîn çûye ser mêjiyê wî nake. Tehlîl mehlîl kişand em li benda tehlîle ne. Pir derbasî be. Mala wa Pir derbasî be. Pir xemgîn bûm wele. Ez ji bo çi hatibûm? Ha kerem ke. Malbat li ber nexweşxanê perîşan bû. Em got hema bên me vê dê çayek bê, avek bê, qehwek bê hema hinekî ji xwe re bêhna xwe berdin dibê gelo? Te eyb kir ro Dîla. Ya me ev der mekanê we ye. Ne hewceyî gotina ye jî. Bila werin ser sera ser çavan. Ê gelekî mala va spas na xwe zerim malbatê bên mo zerim dibê. Dibe dibe çawa nabe. Her yan hep xatirê Li xwe muxate be. Ez li bendê me. Ya şu rab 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 rab. Bardan top ke, masan paqij bike. Bila eyb nebe wê niha werin. Herê welleh. Anha malbata xemgîn tê şükür xalê Şêro ne li vir a. Xalê Şêro li vir a vaye. Wê ev malbata xemgîn di direwê xwe de bifetisîne. Lê baş e ku îro jî ne li vir e. Serê me rehet e. Me got merheba ji we. Wey nalet li te were. Xalê Şêro vê derê paqij dike. Xalê Şêro me ev der ji nû paqij kiriye tu çi dikî? Xalê Şêro vê derê ji paqij dikim. Lê bisekinin lo. Çekî bîna xwe bidin. Xalê Şêro tu çima me fêm nakî? Ez ji te re dibêjim me aniha vê der ev paqij kiriye lê tu tê rûdinî. Xalê Şêro karê te li ezmanan tune bû? Hebû hebû karê me xilas bû. Ezmar hinekî sar bû lo ez hinekî ji westiyam got ez werim ronî bêhna xwe bidim. Ka çekî bînim. Xalê Şêro tu binî ez serbajêr ewrek mezin top ye dikarî xêra xwe wiya belav bikî. A bi şeref tu rast dibêjî. Ez piçek bîna xwe bidim ez ê herim wî wî bera wî bidim hetanî Efrîqayê. Tu bi qet ka çayê bidim çay. Ez tînim ez tînim çayê. Ev derela. Erê erê derbas bû derbas bê. Bi xêr hatine. Bi xêr hatine. Sax bê sax bê sax. Xaltiyê bi xêr hatine. Bê sax bê sax bê kurê sax. Gelek derbasî be. Me bihîst nexweşî we heye. Ez an hekê diçim bera hema vê dê rûnim an hem xatirê we tamam. Hor be hor be qe mereq neke. Hûn gelek gelek bi xêr hatin Sax xaltiyê. bê spas. Ka hûn ê çi vexwena ji we re bînim? Na sax bê ha ka ji me re avek hema bîne qirkan û ziwa bila. Baş e ser çavan. Zû zû bi avê bîne. Ez natînim. Eta Nûrê pir derbasî be înşela ew ê qismet baş bibe. Sax bê spas. Yaşo, şş, evana kî ne? Çi? Bisek nexalê Şêro qet xwedê bisek ya. Eta Nûrê qismet însanekî kê hezkirî bû. Spas. Yaşo, qismet kî ye? Çi pê bûye? Ya bisek nexalê Şêro bisek neştexil be. Înşela ew ê qismet baş bibe baş be ew ê tîsa be îna berê. Gelek spas, zor spas, mala te ava, Xwedê emrê te dirêj ke law law. Kuro law min got qismet kî ye, çi pê hatiye? Ez ben wan nîcê xwe da. Çawa xwe bixe dengê xwe dernexe. Erê erê heval û dostên hêja. Do ji bo me çiqa rojekê xweş bû, çiqa xweş bû, çiqa xweş bû. Daweta Xelîl û Xalîde bû law law law. Hemû malbat, gundî, cîran tev hatibû serê govendê ama ji xwe re govendê digirtin, bi serfirazî ji xwe re lîstin law. Hêja te got dawet hat bîra min. Bisekine xalê Şêro, bisekine. Law ez bîranîna jî nebêjim. Ya nebêje, nebêje. Çawa xwe vexwe. Erê, erê ku derê dawet hebe hûn dizanin govend jî heye. Ku derê govend hebe qismet her tim hebû law. Car caran du ling pêş de, car caran sê ling paş de. Car caran govendê bablekan, car caran şemamê, car caran çepkî. Îca te got bablekan hat. Erê dibe ku carna ji govendê hatiye avêtin, belkî govend jê re hatiye qedexekirin, belkî ser tabelaya Qarsê nivîsandibe. Vê bajarê de qismet nikare bilîze lê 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 dîsa diket serê govendê serê xwe dihêjan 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 qet ne xema wî bila. Te got qes. Erê Nazê hela rodî bigere law ka dawiya qismet çawa bû. Alo, Rodê, rewşa dawî çi ye? He. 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 Temam Rodî, temam. Me tanûrê Qismet. Miriye law. Yanî Rodî nego miriye lê me dengê wî xemgîn fêm kir ku miriye. La deger dengê wî xemgîn hatibe rast e law. Belê hevalên hêja ez dîsa dubare dikim. Jiyana qismet wek govendê derbas bû law law law. Ku derê govend were lîstê wê qismet bê bîra me law. Kîjan govendên çepkî, cûlemê, mîr were lîstê wê qismet were bîra me em ê diyarî qismet bikin law. Dema bêjin kî zava kî zava kî zava em ê bêjin qismet zava dema bêjin kî bûk em ê bêjin qismet berbûk law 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 dema bêjin tilî îlî tilî îlî em ê bêjin hê bêtir em ê bêjin tilî îlî. La qismeta la mehkûma la qaçaxa la birîndara. Qismet la min got di ciwaniya te de mirin bû qismete te la qismeta la mehkûma la qaçaxa. Law te qismet nas dike law. Qismet? Erê erê bû qismet me hevdû nas kir lê. Na na nas nake. Na na heneka dike nefse xalê Şêrê. Na na ez heneka nakim ez rast dibêjim. Tu dixwazî ez bîranîna xwe wî bêjim? Beriya wê ka navê te çi ye la? Navê min Şêroyê Tofiq e. Ez di sala ku mihîna me heft dehşik anîbû ew sal bû. Erê Xwedê heq şahid. Beriya wê hevalê min ê Efrîqayê Laqalûqa ez dawetî daweta xwe kirim. Min niyet erê min niyet kir ku ez herim dawetê. Navê hevalê min Laqalûqa ye. Ewe ku derê we çawa hevdu nas kir la? Me li kaxizmanê hevdu nas kir. Kaxizmanê? Erê di kaxizmanê de civata dengbêja hebû. Zanî. Înca Laqalûqa jî li ser navê herêma Efrîqayê ew jî tevlê bû. Çend stranê herêma Efrîqayê got. Dengê wî jî gelek xweş bû ha. Erê walla. Ê ê. Ê ê. Ez li hespê xwe siwar bûm min got ez herim dawetê Efrîqayê. Piştre hat bîra min, min got heyra ez diçim dawetê, lê ka ez. Bê rehmetî Qismet ez ê herim çi bikim? Erê Xwedê heq şahid e. Piştre min gazî Qismet kir, min got Qismet, daweta hevalê min Laqalûqa ye li Efrîqayê ye. Tu nayê bi min re em herîn dawetê. Tu zanî çi got? Got ez çawa nayêm got ser çav û ser serê min. Ez û wî li hespê siwar bûn û em çûn Efrîqayê. Erê welle. Û bi hespê xwe çûn Efrîqayê law. Erê, erê em çûn. Hevalê min Laqalûqa em pêşwazî kir. Got wey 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 kî hatiye kî hatiye ji Kurdistanê hevalê min Şêro hatiye got Şêroyê Tewfiq tu ji Kurdistanê hetanî Efrîqayê di ser çav û ser serê min re hatî. Neyse ez ê de serê we neêşînim me xwar vexwar me kêf kir min nihêrî laqa lûqa hine xemgîn dixwîn. Kuro min got laqa lûqa kuro law çi derdê te ye daweta te ye gere tu kêfxweş bî. Min dî laqa lûqa axîne kişand got ax ax kekê Şêro. Kuro la min got çi bûye tu çima wisa axînê dikişînî? Car din axînek mezin kişand got ax ax kekê Şêro. Got hatî daweta me lê belkî daweta min nebe jî. Erê. Min got kuro law çima xêre çi bûye? Got li vir edetek me heye. Kesê ku bixwaze bizewicê gere herê çiya şêrekî bigrê weynê di dawetê de bidê lîstîn hîna daweta wan tê qebûlkirin. Erê. Çi edete law law? Edek e kuro. Edek e. Ecêb. Em çi bikin çawa bikin min milê xwe avê ser milê laqalûqa min got rabe. Got em ku da rabin? Min got kuro lawo rabe bide pêşiya min. Got em biçin ku? Min got bide pêşiya min. Got hele li çavê min binêre. Min got qet te navê nav û dengê nêçîrvaniya Şêro nebihîstiye? Got na wele min nebihîst. Min got hadê bide pêşiya me em diçin çiya. Erê wele. Hûn çûn çiya? Erê em çûn çiya. Înca rehmetlî Qismet jî min jê re got, min got Qismet tu jî niha hemû gundiya top bike. Govenda bavlekan bi wan bide hînkirin hetanê em diçin şêr tînin. Erê, min dî qismet got ser çavê min kekê şêro. Û ez û ila qalûqa em derketin û çûn çiyê. Erê. Bi qismet bi we re nehat law. Na, na, qismet ji bo govendê li wê derê ma, ji bo ku govendê hînî gundiya bike. Neyse em çûn çiya em geriyan, geriyan şêr tune ne. Fîl hene, piling hene, ez ji te re bêm zebra hene, gur hene, lê me şêr nedît. Nebî şêra bihîstine ku ez derketime nêçîrê tev reviyan. Herê reviyana xwe veşart. Em geriyan, geriyan, geriyan ez zêde serê we neyêşinîm. Min nihêrî wayê li jor şikeft e. Li ber derê şikeftê şêr e. Çawa min nedît, reviya ketin derê şikeftê. Reviya em çûn, em çûn ber derê şikeftê, laqalûqa bi milê min girt. Got kekê şêro nekevê ka talûke ye. Min got bere, wele çavên min binêrî, cardin li çavên min nêrî got ee min fêm kir tu ji tiştekî natirsî. Erê Xwedê ev tişt ade. Mêze ev vana dizanin ev tişta mezin nakim. Ev biçûk dibê mezin nakim. Ez çûm ketim hundirê şikeftê ez çi bibînim. Golek qasî gola Wanê di hundirê şikeftê de ye. Di hundirê golê de li a tijî kerkedan û tîmsah e. Subhanallah. Subhanallah. Ez ji wan nikarim bimeşim. Ez mirovekî me heywanhez im jî. Ez naxwazim pir eleqa xwe jî bi wan bikim. Hema ez wer berê serê sola xwe didim wan û wan didim alî înca yê herî mezin ha. Çiqas mezin bû la. Ha ez bêjim qasî kadînekê, tu bêje qasî axurek. Ez çûm neyse Ez çûm wan didim alî wisa bi nigê xwe wan didim alî Min nihêrî wisa niyeta xwe xira kirin. Yanê bi xwe bawer bûn ku êrîşî me bikin. Ji alî da tîmsahek ji aliyê din da jî kerkedan. Çawa êrîşî me kirin min goyê goyê tîmsah girt. Goyê tîmsah tine xalê şêro. Yê Efrîqayê goyê wan hene. Min aliyê din jî bi goyê kerkedan girt. Min got req serê wan hev xist. Min serê wan hev nexist. Îdiayê îcar yê din nava serê hev siwar bûn, îzdiham çêbû. Baweriya te ji Xwedê bê belkî hewê hezar hev wê derê qetil bû. Îcar dilê min şewitiya ê ka ez çi bikim? Ma sûcê min e. Yanê min xwest ez wan bidim alî. Neyse ez ê de wê de wê meseleyê venekim. Gava ez ez qala wê de dikim. Ez geriyam geriyam hundirê şikeftê de min hêrî wa di tariyê de du heft çav dibiriqin. Erê çavê şêr in li min dinihêrê. Çawa min wê dît min tiliya xwe jê re wiha kir. Te tiliya xwe jê re wisa kir? Erê min wiha kir hat ber min sekiniya. Zanî Ku neyê ez ê herim eyn bi sîla wî reş bikim. Zanî hat li ber min sekiniya, ez pir geriyam ji ber ku ewqa heywan jî hat qetil bûn. Zora min çû. Hetanî Xwedê da hebî ji rî wî de ne reve wê çima wisa bibê? Wela min du sîle li bin goyê şêr xist min dî wisa erdê firre bû mîna pisîkê. Hema min çema stiyê wî girt û eşkeftê derketim. Ji laqalûxa awa matmayê mayî devî ji hev mayî ha. A mîna van e erê we. Devê wan vekirî devî vekirî mayî. Neyse ez wisa serê we neêşînim. Me şêr da pêşiya xwe û em hatin meydana gund. De gundî hemî top bûne. De îcar qismet bablekxanek hînî wan kiriye, tu bawer bike ji kurda xweştir bablekxanek leyîst. Wero! Dem dema dawetê ye. Di serê govendê de rehmetî qismet û di qemçikê de jî qemçika govendê de jî laqalûxa. Şêr derketî ortê bablekan leyzê ha şêr. Ha. Wila wila qismet şêr jî nê govendê kiriye law. Erê erê qismet di du deqa de şêr hînî bablekanê kir erê wele. Û me daweta xwe kir me kêf kir de îca te bidiya devê gundiya a mîna vana vekirî bû. Me kêf kir me daweta laqalûqa xilas kir me wî kir zava. Û em li hespê xwe siwar bûn û ez û rehmetî Qismet em vegeriyan mala. Erê ax ax Qismeta la Qismeta la Qismeta la Qismeta a Qismet la min got belkî agir bikeve mala wa xayina la Qismeta la qehremana la qaçaxa la birîndara wa. Belkî agirê Xwedê bikeve mala wan dewleta avêtine ser qismetê min heyran dibe bi topê birîndar e Rodî digerim. Alo, Rodî, yanî min got ez li te bigerim va tu li min geriyayî. Erê. Min got ez Meta Nûrê cemaetê vê derê û Şêroyê Safarê heye li vir. Em hemû bi hev re werin nexweşxanê. Em cenaze qismet bigirin bibin camiyê erê. Çi? Te got qismet nemiriye? Te got doxtor û hemşireyan re govend girtiye? Meta Nûrê deng hate. Elo! Rodî! Te got qismet nemiriye law. Ka bide qismet ez dengê bibihîzim. Qismet! Wey la qismet, qismet nemiriye law, qismet nemiriye law, çavê me ronî be. Ka bise, ka bise. Hemû derê hevalekî me heye me hevdu nas kir çi çîrokê te yê û wî bi hev re xweş in e law. Navî navî to Şêroyê Tofîq ne? Şêroyê Tofîq. Wa. Êlaw berra erê tu neçûyî lê ew leqalûqa çûne Afrîqayê. Te qet nebihîstiye. Hela hela. Hela mala şêro şêro. Ê tamam tamam la. De ez ê çûm karekî min derket em xatirê we. Na na dinyayê tu Rûnê rûnê. Rûnê. Çaykî baba çaykî. Na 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 na. Di ba me tiştek heye dibêjin, meriv bêbextiyê li miriyan dike li zindiyan nake. Belê, belê lê danê çi, çi gotine te heye law? Wela li cem me jî gotinek heye. Dibêjin heke te xwarin dî bixwe, te lêdan dî bireve. Qitî lê law qitî.